Xweza ne bi dilê çûkan e. Firîn êdî ne azadiyeke bi coş e. Xweza bê şewq e. Hemû ajalên reş û spî bê deng û bê xeml mane, kevok ketine rojiya mirinê. Li ser baskê wan destmala sor, ber serê wan bêra destî gûz. Ewrên reş li hev civiyane. Li jor heybeteke cemidî mîna berfa çar demsal li ser zinarên Zagrosê. Li jêr sosretiyeke weşandî nû ve tê afirandin. Tunebûyîna te matmayîn e di nav jana çavên min î dûr û revok. Tîrêjên rojê kor û ker in. Ez mecbûrê dengê te me. Awaza min stûxwar e di nava kezîka genim de. Ez ê dilê xwe bi agir bişom û min bê sela bixin nava axa sar. Her têleke porê te dermanê kenê min e. Ez ê çawa xwe mijûl bikim? Ez ê xwe çawa bixapînim bi dûrbûyîna te? Sor, zer, şewq û şemal, bejn û bal, govend û sergovend li nav hev ketine. Gerdûn ser û binî ye. Lê tu tenê sererastî di nav aramiya min a bê rêber de. De ka bêje şoreşa dilê min. Sorgul û sosina payîza min, dewlemendiya emrê min. Ez ê çawa sitêrka dilê xwe wemirînim? De ka bêje, çawa wemirînim sitêrka emrê xwe?